meye. Em dixwazin ciyê me hovarê mirkê me hova bêderiya me besterê mirkê xuda çêkiye. Ema mirka hatiye heqaratê me dike me divê tê mala xwe xirakî dexî abire ew ciwere serê malê me perê me bide me. Herek serê malê 250 milyar pere bide me dewlet bavê me. Bira were cimî mêkî bistîne abira bide me em ê çûrî çûrçixê xildi nav dekeve herin. Em deke tu çûr bar jî bira were başlamış ki. Sibê mêkî were nav çûrî çûrçixê me de çêke em re qebûl nakin. Dixebit e îştiya bîne nav çûrî çûrçixê. A dere ha pişmala min riya pezê min biriye. Riya kurveta min biriye. Bayr hatiye pêrar têra xebitiye. Em çe bêj me ha. Bêj me ha em çûrî çûrçixê xwe ew mêkî nejiye me hene pişmalê xwe dene ketine. Em mala xwe dene kene neçe nav hayanê xwe. Riya hayanê me me da birînê. Heqaret me ke me gotiye êdî kêfa ye ciyê me da neyek bira pê min da hatiye xwela çê dike. Ez îro dixwazim ev amêrika heqaretê me dike sewcî ji hatiye vê derê. Ew ji hevalê sewciye sewcî em tehdît dikin. Qayme qayme. Ha qayme qayme hatiye ev. Îro sê roj an şer roj. Hatiye vê derê heve sat esker aniye. Özel çimi xulda aniye bira çarakalik bin malî me. Aha bi silah çevre girtiye. Gotiye bun zêde xeber din. Ez ya çavya bond ki ma bol mi hafti. Vada tu qayma qaymi tu vada hati da ava haft hav itim im hani fusim haft hav nufusim az bi haft nufusim hama kudari bo. Baba yantine ava itim az jina naim naim yildiz. Bez hav nufusim ha. Baba yantine taki yeray ava puska kokka. Yerde hara kudari ami kudari hara. Qaymi bas hama kudari bi dara khurur ki nokin. Dugu unda na katin az zaman eksin wara khardim. Az zogla va bira dakhil. اما مال حکمت یا مرا حکمت یا مر مر اوجا حکمت اما از پروانه حکمت یا مرا حکمت چی دی میگم ما هوا زبی ما هوا پس مال ما زبی ما بن پیام مال ما ماجی جی خدا چی که میگی ده حقارت مت که ام دخوازن حق خود خوازن bir süre sonra bu kaymakamlık falan işte bu sefer de kaymakamlık yapmıştı mesela geçen gün bir hafta olmadı 3 gün önce 3 gün önce geldiler buraya işte korumasıyla falan geldi işte oturduk çay falan verdik. Ondan sonra dedi burası benim yerimdir, benim yurdumdur. Hiçbiriniz karışamazsınız. Ben istediğim gibi bozarım, istediğim gibi hepinizi dışarı atarım. Yani bildiğiniz gibi hepimiz diyeceğiz dedi. Hiçbirimiz de adam akıllı dinlemedi.